guhdarên hêja û delal. Ev dîroka me ya dîtir binavî Yar Wezû. Gelî xweşk û bira. Ev dîrok du welatê me di çaxê muştaxa rezan tê gotin. Muştaxên rezê tirî, keç û xortên gundiyan hemî li hev kom dibin. û me wî jan çê dikin. Hin ji wan tirî ji mêwan diçinin bi qadûr û selikan. Hin ji wan agir dibin dîzik û neqiriyên mezin de dadidin. Hin ji wan qormikên daran bi gelaş dikişînin. Hin ji wan jî zilhokan radixînin û yên dîtir ardû di nav ava me wî jan de direşînin û pê werdikin û hin jî goşiyên xwe yên tirî di avê da dikin û derdixînin. Li ser zilhokan radixînin. Piştî karê xwe xelas dikin, vêga keç û xort bi hevdû re govend û dîranan digerînin. û bi destê hevdû digirin û dîrokên pir xweş dibêjin û li hevdû vedigerînin. Yek ji wan dîrokan ev e ya ku min li jêr ji we re şirove kiriye. Mîna tê zanînê di vê dîrokê de çêla tirî û rez dibe. Lê xuya ye ku xortek çav berdidi keçikekê. Ew xortî hespê wî heye. û carê tê muştaxî serîkî lê rezvanyan dide û carna jî govendê digire. Keçik nas dike ku xort ji bo wê tê. Ew jî xwe li ser paye û qura dibîne. Pesnê bedewbûn û çelengiya xwe dide. Digel xemil û xêza xwe û baş bi hiş mejû û dilê wî dilîze. û dibêje ez xortan dîn û har dikim. û dilê wan dihilînim. û govendê jî digerînim. Ez tu xortî li ber çavê xwe nabînim. Mijara vê dîrokê hemî wisa ye. Bi rastî ritin, rewah û gotinên wî pir xweş û rewan e. Ew jî ducar tê gotin, dîrok wiha xwe şirove dike. Em ê anka ji we re wî li gor rewaha wê ya resin şirove bikin. De ji kerema we li gelê guhdara em ê anka hevdû re lê guhdarî bikin li gor rewaha wê. Bi navê Yar Wezû her wiha keç anka vê dîrokê de pesnê xwe de. Yar Wezû Wezû lêlê Yar Wezû Wezû xan Yar Wezû Wezû lêlê Yar Wezû Wezû can Tiryêna ev rezû lêlê Yar Wezû Wezû xan Tiryêna ev rezû lêlê Yar Wezû Wezû can Dimsabek mezû lêlê Yar Wezû Wezû xan Dimsabek mezû lêlê Yar Wezû Wezû can Kîşwarê bezû lêlê Yar Wezû Wezû xan Kîşwarê bezû lêlê Yar Wezû Wezû can Hatiye eb lezû lêlê Yar Wezû Wezû xan Hatiye eb lezû lêlê Yar Wezû Wezû can Şara ku mezû lêlê Yar Wezû Wezû xan Kofya ku mezû lêlê Yar Wezû Wezû can Krasê gel gezû lêlê Yar Wezû Wezû xan Krasê gel gezû lêlê Yar Wezû Wezû can Aniye eşhezû lêlê Yar Wezû Wezû xan Aniye eşhezû lêlê Yar Wezû Wezû can Gurkêna ev pezû lêlê Yar Wezû Wezû xan Gurkêna ev pezû lêlê Yar Wezû Wezû can Yar Wezû wez keçikim Yar Wezû Wezû xan Yar Wezû wez keçikim Yar Wezû Wezû can Bazinê bitokmikim Yar Wezû Wezû xan Bazinê bitokmikim Yar Wezû Wezû can Guharê bişirrikim Yar Wezû Wezû xan Guharê bişirrikim Yar Wezû Wezû can Xirxalê biqeflikim Yar Wezû Wezû xan Xirxalê biqeflikim Yar Wezû Wezû can Aqla asibik dikim Yar Wezû Wezû xan Aqla asibik dikim Yar Wezû Wezû can Yar Wezû wez keçînim Yar Wezû Wezû xan Yar Wezû wez keçînim Yar Wezû Wezû can Wel muştaxê dimînim Yar Wezû Wezû xan Wel muştaxê dimînim Yar Wezû Wezû can Govendê digerînim Yar Wezû Wezû xan Govendê digerînim Yar Wezû Wezû can Çavê xwe wê digerînim Yar Wezû Wezû can
شافي ويد قرين ميار وزو خان دليل عود حلين ميار وزو خان دليك ارد حلين ميار وزو جان تخورتي وزنابين ميار وزو جان تخورتي وزنابين ميار وزو جان تنابم أزنمين ميار وزو خان تنابم وزنمين ميار وزو جان مدید برد دبی دیرو کدیم گل لکی سالق خدا وش خو باهر بقول لك قررت يا أخوة لسر أوي خورتي سوال كودهات ريا خو مشتاخد خست بسبب ديتنا ويكتي لكتي قوتي تدين بتهرب استنابينم استخورتي نابينم أسخبصت خورتي نابينم دبردي أرديرو كامجي بداوي بو دمشتاخة رزان دهار قلتم